Vê Ramazana pîroz e cumeyê miletê xwe tev de pîroz dikim inşallah. Taban Ramazana îsal ne weke Ramazana par e. Îsal hinekî weke gotî hereket teban e ji vê nexweşiya ha jî teade gihande gelek miletê me û hêviya me Xwedê inşallah ev nexweşî herê û ev hereke Ramazanê vegerê weke berê. Roja Ramazanê li hemî kesekê misilman û ji her însanekê rojî bê milê pîroz dikin. Bi rastî erdê şeha jî hate nav me yanî gorî par û gorî îsal yanî ferq gelek heye rastî. Her çi mecalê şixul debe û çi mecalê meselen însana hemiye debe. Rastî gelek nexweş bû ev nexweşî ha yanî û wext jî me re hatî hedidandin. Rastî şixul gelek şikestiye.